Di mijareke din de xwendekarên Efrînî yên ku ji ber êrîşan koçberî taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên bajarê Helebê bûne, ezmûnên xwe yên werza yekem pêşkêş dikin. Ji ber êrîşên dewleta Tirk a dagirker bi hezaran xelkên kantona Efrîn û Şehbayê koçber bûn û berê xwe dan herêmên bi ewle. Tevî êrîşên dagirkeriyê lê xwendekar dîsa jî xwendina xwe berdewam dikin. Xwendekarên ku li Helebê jî dimînin li dibistanên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ezmûnên xwe pêşkêş dikin. Piştî bidawîkirina proseya pêşkêşkirina ezmûnan dê pileyên giştî werin ragihandin û piştre xwendekar dest bi werza duyemîn a xwendinê bikin. Derbarê vê demê de êrîşên tên ser xwendekarên me. Xwendekarên me û mamosteyên me dest ji xwendekaran û xwendina ziman û zimanê dayikê me berneda. Îro em li Şehbayê goçber bîn, derbazî hemû taxên Rojava bîn û me dibistanên xwe vekirin û xwendekarên me derbazî ezmûna bîn û pileyên serkeftî derketin. Ev jî serkeftinek pir mezin e. Ema lê hejmara xwendekaran bi giştî li her dibistanekê mabîna 500 û 600 xwendekar e. Li hemû deveran belav bûne. Lê li taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê niha nêzî 800 ye. Û me xwendekarê xwe bi rê ve birin. Werzê yekem wek broşor hatin eyarkirin her babatekî bi tenê broşor hatin eyarkirin. Li ser wê broşorana jî xwendekarên me wekî 20 rojî wek biryarek ji rêveberiyê xwe ser re ji me re hat wek em bibên 20 roja hev xwendekarina ser vê broşorê şixulîn û ji vê broşorê jî pirsên hatin eyarkirin. Û xwendekarê me derbazî îmtîhanê xwe bîn, ezmûnê xwe bîn. Teban hev pirsina jî berçav hatin girtin rewşê xwendekara. Helbet malbatid malbatid me koçber bîne, zor û zehmetî heye, edem îstiqrar heye.